وأصحابه وكل من سار على دربه ونهجه بإحسان إلى يوم الدين. Xwedê Teala dunya kiriye mala fenayê. Yanî dunya ji kesî re namêne, dunya dihilweşê û tiştek tê de namêne. Dunya cihê îmtîhan û belayê ye û kes ji derdê wê xelas nabe. Ne ê dolemend û ne ê feqîr û ne ê biçûk û ne ê mezin û ne dîndarê pak û ne kafirê belengaz û her tim para mirovê bawermend ji belayê her tim gelektir û meztir e ji xeyrî ê bêbawerî. Ji ber Xwedê Teala pê gunhî wî efû dike. Yanî Xwedê dema Xwedê ku belayê dide mirovê bawermend, gunhî wî pê efû dike, qîmetî wî pê zêde dike. Û ji ber wilo Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatu weselam di hedîsê xwe yî pîroz de dibê, Çi westandinek û nexweşîk û her wiha acizîk û xemgînîk yan zererek û tengayiyek bigihê mirovekî misilman heta strîk ku di lingî wî re bê wê Xwedê Teala pê gunhî wî efû bike. Û bela û musîbet tişteke Xwedê Teala kiriye ji jiyana mirova û bela dibe ku di can de bê û dibe ku di malbatê de bê û zaroka de bê û dibe ku di mal de bê. Û di serê her tiştî de divê em fêm bikin dema Xwedê Teala Ezze we Cel belakê dide yekî ne ji bo ku hema wî biêşênê, ne ji bo ku îziyetê bigihêniyê de. Lê belê ji bo ku wî paqij bike, ji bo ku merteba wî bilind bike, çawa ku me got Xwedê Teala bi belayê gunhê yekî efû dike, heta ku wî temîz dike. Hedîsek tê rîwayetkirin ji Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatu weselam dibê mirovê bahwermend berî ku bimrê Xwedê Teala êşa didiyê de. Heta ku wî temîz bike, çi gunhê ku sikra wî de hebin, teban ev gunhê ku derheqê Xwedê de bin, ku ne wefat nake heta ku tiştek li ser nebê diçê huzûra Xwedê Teala. Û di hedîsekî dî de Pêxemberê Xwedê de beyan ke û dê xuya kirin ku dema Xwedê Teala belayê bi ser yekî de dişênê ev nîşana hezkirina Xwedê jê re ye. Çawa ku dibêje Xwedê ji kê hez bike Wê belayê di diyê de. Û yek bi belayê cihê bilind cem Xwedê qezenc dike. Û dostekî Xwedê digot, Dema Xwedê Teala musîbetekê bide min yan bi ser serê min de bênê, ez çar derba şukrê Xwedê dikim, sipasiya Xwedê dikim. Yek jê got, Musîbetek, belaek ji vê ya ku daye min meztir nedaye me. Di do ku Xwedê Teala sebir daye min li ser vê belaa henakê. Sê ku min xwe sparte Xwedê bi gotina Inna lillah we inna ileyhî raciûn û ya çara ku ew belaa ku daye me ne di dînê min de ye. Û Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam dibêje, Dema ku musîbetek bi serê yekî de were û yek bêje ev tiştê henakê li cem Xwedê ji me re hatiye û sebir bike xelata wê ji xeyrî cinetê pê ve nîna. Û Eta kurê bavê Rebah dibê rokê ji roja pismamê pêxember El-Ebbas ji min re got, Tu dixwazê li jinekê ji ehlê cinetê meyzênê? Got min jê re got erê wela ez dixwazim wê jina ji ehlê cinetê bibînim. Ji min re got ku ev jina reş e. Rokê hate cem pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatu weselam. û ji pêxember re got, Got, Dua ji min bike. Ez bi edrê dikevim, ez bayilmîş dibim. Wextê ku ez bayilmîş dibim, ez edrê dikevim, ez cilê xwe jî ser xwe tavêjim. Ji min re dua bike ku Xwedê Teala min şifa kê. Pêxember aleyhî selatû weselam jê re got, Got sebir bike. Û înşallah wê cinet wê ji te re bê. Yan tu dixwazî ez ji te re dua bikim ku Xwedê Teala te şifa bikê? Got na ey pêxemberê Xwedê, ez ê sebir bikim û bere cinet ji min re bê. Yanî xwe firota cinetê. Ez ê sebir bikim û bere cinet ji min re bê. Bes got dua bike ku ez bi edirê ketim ez xwe tazî nekim, ez cilê xwe ez ji xwe nekim. Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam jê re dua kir. Em hîvîdar in ku Xwedê Teala sebrê bidê me, me fêr bike bi tiştê baş di dînê me de. Xwedê Teala quwetê bidê me ku em karibin dûrî heramiye bikevin, em xwe bigirin. Ji ber Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, dibê riya agir, riya cehenemê heme tiştê xweş in, yekî dikişênin. Em hîvîdar in ku Xwedê Teala bi me re alîkar bê ku em sebir bikin, em nede dû vê riya xweş. Û bi me re alîkar bê ku em bidine dû riya cinetê ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje heme strîn e, riya cinetê ne xweş e, riya cinetê giran e, li nefsê xweş nayê ku bide dû riya cinetê. Vêca em hîvîdar in ku em sebir bikin ku em karibin bidine dû riya cinetê de qene em razîbûna Xwedê ji xwe re em qezenc bikin û em ji Remezanê Dest tişa û dil tişa û em bibine ê ku Xwedê Teala ew azad kirina ji heyva Remezanê ji agir înşallah. Xwedê Teala xêra we mezin bike, saeta we xweş be, Xwedê Teala taetê we qebûl ke înşallah. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyil ummî wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.